Di serî de ji bo vî keda we pîroz em spasî ji we dikin. Duyem em dibêjin Remezana hemû alema Îslamê pîroz mubarek be. Xweda Eze we Celle têke sedemê aramî û aşîtiya di cîhanê de û sadece bi birçîbûyînê nehêle û dilê însana ji kînê û destê însana jî ji xwînê paqiş bike. Mijara me îro însan û dixwazim li ser însan û îbadet. Îbadet li însana hatiye ferzkirin. Dema ku Xweda Eze we Celle însana çêkir, însana bê berpirsiyarî nehişt. Di berpirsiyariya wî de û berpirsiyarî ji îbadeta jî girt. Û Xweda Eze we Celle di Qur'ana pîroz de û di zor ayetê celle de li ser îbadetê însanan sikiniye. Û bi taybet di Qur'ana pîroz de gotiye, gotiye Weqeda Rabbuke ella ta'budu illa iyyahu. Hukm û ehkamê Xwedayê te ji bo te, yanî hukm û ehkamê Xwedayê mirovahiyê ji bo mirovahiyê ku îbadet mexsûsê bi Xweda be. Dema ku vî mijara hanîka Xweda Eze we Celle dide pêşiya însana, divê însan li ser bifikire. Û çima Xweda Eze we Celle dibêje divê bes gere tu ji Xweda re îbadet bikî? Xweda Eze we Celle wan însanê yan jî pûtê yan jî şeytanê yan jî ceberûtê ku di rû cîhanê de bi zilm û zordariya xwe dixwazin însaniyetê desteser bikin, Xweda Eze we Celle yekem pêwîr dide însana, emir dide însana. Divê emrê min ê ji we re ku hûn îbadetê wan red bikin. Bes di rû erdê de qerar, biryar, a Xweda ye, divê hûn bi biryarê Xweda tevbigerin. Dema Xweda Eze we Celle însana çêkir şand cîhanê, ji wan re û manîfestokê jiyanê jî şand, ew manîfestoya jiyanê jî naveroka Qur'ana pîroz e. Xweda Eze we Celle di Qur'ana pîroz de hemû mijara danî, bi taybet mijarê îbadetê. Ji mêjê, ji zekatê, ji rojiyê, ji hecê, ji sedeqeyê û ji êdirê. Evana sadece îbadet e û di heman demê de muamelat jî hene û dinê jî hene em ê nekevin wan mijara. Xweda Eze we Celle dema ku bi vî ayetê celîle ji însana re ayetê li ser zimanê Cebraîl aleyhîsselatu weselam bi wasita Cebraîl aleyhîsselatu weselam ji bo Muhammed aleyhîsselatu weselam re bi rê kir û îbadetê li dervayê xwe ji bo hemû însaniyetê re red kir. Pêxember aleyhîsselatu weselam jî viya bi xweşbînî ji bo însaniyetê re van ayeta got û ummeta xwe di vî warê hanîka de bi rêk û pêk kir. Lê mixabin eviya ewamirê xwe da kirina Pêxember aleyhîsselatu weselam û pêkanîna sunnetê di vî warê hanîka de bû. Îro em li ummetê mêze bikin, ummet di ku derê de ye? Ummet di kîjan rewşê de ye? Gelo bes îbadet ji bo Xweda re ye yan ji bo despot û desthilatdara re ye? Û gelo wan însanên ku bawerî bi Xweda Eze we Celle anîne, Xweda Eze we Celle jî vî manîfestoya jiyanê daye wan a. Li ku dere manîfestoya jiyanê ne? Divê em viya jî sual bikin ji mislimanan. Mesela Xweda Eze we Celle mêjê li ser însanan ferz kiriye. Divê însanekî ku bawerî bi Xweda Eze we Celle û Pêxemberê Xweda anîbe, pênc wext limêj bike. Sebebê kirina limêjê çi ye? Yek însana ji kibr û çalimê paşta dide. Dema destê xwe girê dide, Xweda Eze we Celle jê re dibêje yekî ji te mestir heye û xwediyê kaînatê ye, li kaînatê hukum dike. Tu jî di nava kaînatê de zerrekî nînî. Ji bo wî jî Divê tu jî di nava ewamirî wî de tevbigerî. Bi emr û fermana wî tevbigerî. Xweda Eze we Celle û dema ayetê li mêjê ji însanan re dişîne, însan jî berê xwe didin Xwedayê xwe dixwazin dua bikin. Destê xwe girê didin. Dema destê xwe girê dan, manekî di wî destgirêdanê de heye. Vê heyî Xwedayê kaînatê. Xwediyê quweta mukemmel. Xwediyê vî gerdûna bêhempa. Em destê xwe li ber te girê didin. Lewra ê herî bi hêz û quwet di norê kaînatê de ji hebûna tu yî, me bi te bawerî aniye, ji ber wî jî destê me li ber emr û ewamirê te girêdaye. Ya dudiya serê xwe datîne secdê, ez ê bi kurtî bibêjim. Ji ewilê derbasî ya dawî bibim. Serê xwe datîne secdê, di secdê de jî ji Xweda Eze we Cele re wiya dibêje. Divê ya Rabbî ji ber mezinahiya te ez serê xwe datînim secdê ku tu car serê min ê li hember mezinahiya te hukm û ehkam û fermanê te bilind nebe, ji bo wî re jî hiqûqê ku te ji bo însaniyetê re daniye ji bo hemû hiqûqa re ez ê rêzdar bim. Tu car ez ê bêrêziyê nakim. Baş e. Însan yak destê xwe li ber hukmê hekimê Xweda girê dide, li ber mezinaya Xwedê girê dide. Em carekî li civaka mislimanan mêze bikin, li rewşa Rojhilata Navîn mêze bikin. Gelo ew însanên ku destê xwe li ber Xweda Eze Wecele girê didin destê wan ji bo mexlûqê Xweda re çima vekiriye? Her roj destê zulmê, zordariyê çima bi hêz û quweta mirovahiyê dixebite? Li ber hêz û quweta Xweda Eze Wecele çima her tim girêdayî namîne? Ew serê ku serê xwe ji bo heq û hiqûqê mirovahiyê yê hemû mexlûqata, yanî ê gerdûnî, datîne secdê. Gelo wî serî çima îro li secdê nîne? Xweda Eze we Cele viya jî sual dike, Divê çima tişta hûn dibêjin hûn nakin? Divê tişta ku em bibêjin em bikin. Îro di alema Îslamê de her kes ji wehdaniyeta Xwedê behs dike. Her kes ji edaleta Muhemedî aleyhîsselatu weselam behs dike. Her kes ji exlaqê dînê Îslamê behs dike. Her kes dibêje divê dînê Îslamê dînê aramî û aşîtiyê ye. Lê carek meriv dizivire li dora xwe mêze dike. Li jiyana xwe mêze dike. Li jiyana hemdemê xwe mêze dike. Li jiyana hemdînê xwe mêze dike. Li jiyana civaka xwe mêze dike. Dema meriv li vana hemiya mêze kir, meriv mêze dike tu rewşekî ku girêdayîna însanan bi Xweda ve girê bide nayxanê. Belkî viya hevekî giran e. Belkî îda were dîtinê. Lê rastî viya ye dema ku em li ser Xweda bifikirin, em dibînin Xweda Eze we Celle mehrimatê ku di Qur'ana pîroz de heram kiriye îro çima hemû di alema Îslamê de meşrû in. Û çima rêya hemiya vekirî mane? Dema em vana sual bikin, em ê bibînin ku rewşa em tê de ne, ne rewşa girêdayîna xwedayî ye. Ne jî rewşa şopvaniya Qur'ana pîroz e. Tekoşînekî Muhammed aleyhîsselatu weselam hebû. Muhammed aleyhîsselatu weselam Xweda Ezze we Celle jê re digot, Inneke leala xuluqin azîm. Ya Muhammed tu abîda exlaq î. Li ser exlaqekî mezin tu hatiyî afirandinê. Muhammed aleyhîsselatu weselam digot ez hatime şandinê ji bo ku ez exlaqê qenc temam bikim, bibim temamiya exlaqa. Lê îro di nava ummeta Muhammed aleyhîsselatu weselam de bêexlaqî hildaye serê xwe çi ye? Xweda jê re digot Inneke leala xuluqin ezîm, ewî jî digot ez ê bêexlaqiyê temam bikim. Lê ew exlaqê Muhammed aleyhîsselatu weselam çi bû? Xweda Eze we Celle çima vî mîsyona hanê ji bo Pêxember aleyhîsselatu weselam re got û wî bi wî ayeta kelîme payedar kir? Însana vêya ummetê çiqas jê fehm kir? Pêxember aleyhîsselatu weselam dema ku hat got ez ê exlaqê qenc temam bikim. Û îro çima ummeta Muhammed aleyhîsselatu weselam di nava bêexlaqiyê de ye? Bêexlaqî em jê çi digirênê? Û şerê di navbera mislimana de, di navbera însana de bêexlaqî ye. Talan bêexlaqî ye, dizî bêexlaqî ye, zina bêexlaqî ye. Û hemû Tiştê ku menhiyatê Xweda Eze we Celle di Qur'ana pîroz de jê behsê kiriye vana hemû bêexlaqî ne. Dema em li van bêexlaqiya mêze bikin, em mêze dikin Xweda Eze we Celle rêya van hemû bêexlaqiya ji bo bawermenda girtiye. Ama îro tu li nava bawermenda mêze dikî, tu mêze dikî hemû bêexlaqî di nava însanan de di asta herî jorîn de ye. Û em dikarin vî bibêjin ku Xweda Ezze we Celle dibêje, divê Înne salate tenha anil fahşai wel munkerî wel bagî. Limêj men'a însanan ji destdirêjayî û hemû xirabiya dike. Lê îro însan, em taybet Rojhilata Navîn de bibêjin li ser 4 mîlyon bi gorî ew ê didin, belkî hejmara wî neyê hişê min, û mescid hene, camî hene. Di van hemû camiya de limêj tê kirinê. Divê ku dema ev limêja hanêka dihate kirinê Xweda Eze we Celle divê gere men'a meriv ji destdirêjayê bike, divê ku em li ser viya bifikirin. Çima misliman destdirêj in? Çima destê mislimanan di cêva birayê wan de ye? Çima destê diziyê, destê talanê, destê kuştinê, destê înkarê û destê îmhayê û ji însanan re? û di ew ketiye asta hêz û quweta jiyanî. Ev ya jî û tabiiyetekî ceberûtî ye. Em li rojiyê mêze bikin. Em rojî digirênê, meha Remezanê ye, Xweda Ezze we Celle ji bo hemû bawermenda bi xêr û bêr bike. Dema em wî rojî digirênê, em yek ji nîmetê Xweda Ezze we Celle re şukir dikin. Em dibêjin Ya Rabbî ev nîmetê ku te di gerdûnê de çêkiriye, ev nîmetê te ku di gerdûnê de çêkiriye û em jî jê îstîfade dikin. Û yanzdeh meha me xar vexar û em îro jî vî meha hanêka şukurê te dikin. Yek. Ya dutiya em dibêjin ya Rabbî em mihtacê te ne xwediyê rizqê mitleq tu yî û ji bo wî jî em te bi bîr tînin ya Rabbî. Û ya sisiya jî em dibêjin ya Rabbî feqîr û feqare û bêkesê ku te çêkirine li rû cîhanê û îhtiyaciyê wan hene, tengasiyê wan hene, bêkes in, destê wan dirêj nîne, rizqê xwe temîn nakin, îhtiyac û îhtiyaciyê wan hene û mihtac in. Ya Rabbî em ê alîkariya wan bikin. Ji bo wî jî Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje, Divê yek însanekî di roja Remezanê de însanekî îftar bike Xweda Eze we Celle jê re cenetê miheqeq dike yan jî dibe sebebê efûkirina gunehê wî însanî. Ê em li vana hemiya mêze bikin em bidin ber hevdu, îro di alema Îslamê de tu lê mêze dikî milet rojî digirê û dema ku rojî girt êvarê tê fitara xwe vedike li ser sifra wî belkî bi deha zad û team hene. Bes di soqaqê de însanê tî û birçî hene. Van însanê tî û birçî gelo vana li ser vana fikirî evî rojiya hanêka vî agirê hanê ku di bedena wî de şewitî wî agirê li kuçe û kolana pê ketibû însaniyetê dişewitand ewî qet bedena wî şewitand yan neşewitand? Em karin viya jî siwal bikin. Ji bo ku em vana hemiya bizanbin divê ku em bifikirin. Dema em nefikirin û wî çaxê em nagihîjin ferziyeta ibûdiyetê ku Xweda Eze we Celle li ser me ferz kiriye. Em viya nagihîjinê. Divê berê ku em werin hedê kemalê. Û însan divê îbadetê nas bike. Dema ku îbadetê nas bike dikare Xwedayê îbadetê jî nas bike. Dedî Pêxember aleyhîsselatu wesselam divên hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam e, tê de îxtilaf jî heye, divê xwe nas Xweda nas in. Însanê xwe nas ke kare Xwedayê xwe nas bike. Çawa? Zeîfiya xwe dibîne, bêçaretiya xwe dibîne û muhtacbûyîna xwe ji bo Xwediyê kaînatê re dibîne, xwe dispêre wê derê. Lê dema Mislimana, bi taybet binî viya xêz dikim, bawermenda, xwe li ba Xweda Ezze we Celle muhtac dît û bêkes dît û tengezar dît û xwe siparte wê derê. Hema ji wê derê jî zivirî li jar û zeîfa zulm û tadeyî nekir. Ev ya ji esasê Îslamê ye. Ev ya ewamirê Xweda Ezze we Celle ye. Ev ya tekoşîna Muhammed aleyhîsselatu wesselam e. Û Muhammed aleyhîsselatu wesselam jî vî tiştê dikir. Li dervayî vî tiştê jî, li dervayî vî tiştê jî dema ku bawermend ma û divê ku baweriya xwe sual bikin, ji xwe pirs bikin ez çiqas bawermend im? Li dora hikm û ehkamê Quranê ku ez dema lê bifitilim ez mêze kim ez çiqas girêdayî hikm û ehkamê Quranê me, ez çiqas girêdayî tekoşîna Muhammed aleyhîsselatu wesselam im. Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi destê bêkesa digirt, bi destê jara digirt, bi destê zeîfa digirt. Lê îro ev alema Îslamê bi destê kî digirê? Li ser sifra hineka û goşt û tebîr di cî da be şîrê çûçika heye. Ama ji bo hinekê dinê ra jî pîvaz û kartol tune. Bi rastî viya û divê ku dengekî çêbike. Îbadet di navbera bedenê û di navbera ruh de dengeyê çêdike. Di navbera amûr û di navbera memûra de dengekî çêdike. Di navbera rêvebir û di navbera xelqê de dengekî çêdike. Divê ev denge were kirinê, ev denge were girtinê. Eger vî dengê nehate girtinê û îbadet nabe îbadet. Îbadet ji îbadetiyê dûr dikeve. Eger mêrik li jorê rûniştiya li jêrê însan ji birçîna bimirin fîxan û feryadê însanan nebihîze, vî îbadeta ku dike îbadet nîne. Eger amîr. Dema ku îbadetê bike memûrê bi bîr neyne, viya îbadetê nîne. Eger reîs û wizerayê welat feqîr û bindest û jar û zeîfan bi bîr neynin, vî îbadetê faydeyê nedaye vî civakê. Tenê bi çêkirina mizgefta, tenê bi kirina terawîha û meriv nabe bawermend. Ji bo bawermendiyê re heq û hiqûqekî heye. Ew heq û hiqûqê Ku ew jî bi îbadetê tê dîtinê. Ew îbadet jî pas û jenga bedenê, jenga mêjû, jenga dil dikuje. Û dil ji kînê, dest ji xwînê dişo. Mêjû ji duşmintayê paqij dike. Bedena însana dike gewher û tîne asta gewherê. Dema ku beden gihîşte asta gewherê, ew çax ew beden rehet dikare Bigihîje meqamê Xweda. Eger ku beden negihîşte asta gewherê û mîda xwe bi heramê tijî kir û bi fikr û ferasetê ku Xweda Ezze we Celle di wî manîfestoyê de jê re şandiye bi wî ferasetê tev negeriya, xelqê jî xapand got ez misliman im, mêmin im, kêrî we tê me. Dînê Îslamê dînê şaşik û dînê cube a nîne. Dînê Îslamê dînê edaletê ye, dînê exlaqê ye. Dînê biratiyê ye, dînê aramiyê ye, dînê aşîtiyê ye. Sebebê kirina îbadeta jî evanan e. Eger dema ku meriv van îbadeta kir û meriv bi van îbadeta rê û rêçikê jiyana mirovahiyê nedît, wî çaxê vê îbadetê qebûl nebûye. Dîqet bike însanekî ji dayika xwe de tê wek ajalekî kuvî ye. Di piştî wî re di piştî wî re tu mêze dikî hêdî hêdî berhevbûyîna wî çêdibe. Dikeve nava civakê, diçe mizgeftê, diçe zanîngoyê, diçe dibistanê yan jî diçe û huzûrê huzûra însanê şareza li wê derê ruhekî guherandî jê re çêdibe. Ev ruhê guherandî roj bi roj wî kedî dike û jiyanekî kolektîf, jiyanekî û navxweyî û navcivakî jê re çêdike. Her roj ew wî jiyan wî bi ser dixe. Dema ku wî têkiliyê di nava civakê de dî, wî çaxê Daha dikeve asta qanûnî. Di asta qanûnî de dizivere li xwe mêze dike xwediyê esîl qanûnê kî ye? Xwediyê esîl qanûnê ku wî manîfestoyê jê re şandiye muhtewiyatê Qur'ana pîroz e. Tedî dema ku em li ilmê dinê jî mêze dikin divên da xweza xweda. Berê naskirina dayikê û malbata derdorê dayikê. Eger nas neke wê kuvî bimîne. Di pişt wî re xwezayê nas dike. Şîrê dayî ji ku tê, dayî ji ku derê tîne wî çawa xwedî dike. Û di pişt wî re xwezayê nas dike. Darekî fêkî dide. Av tê, hewa tê û genim tê, her cure çêlek şîr dide û moz hingiv dide. Xwezayê nas dike. Têkiliya min û xwezayê bi hev re çi ye? Jiyan di nav hev de ye. Ê ku vî jiyanê çêkiriye, mozê hingiv dide, îhtiyaciya wî dibîne jî xwediyê kaînatê ye. Ê ku wî çêlekê şîr dide û îhtiyaciya wî dibîne jî xwediyê kaînatê ye. Dema bi van kirinê xwe eger bi vî îbadetê xwe gihîşte vî asta hanêka, di vî astê de wî çaxê wê Xweda Ezze we Celle baştir nas bike. Ji bo wî jî Xweda Ezze we Celle Divê tu bibe tabi'ê wî mayê ku Xweda Ezze we Celle ji bo te re gotiye. Tu bibe tabi'ê wî tiştê. Û tu her tiştî ji bo axireta xwe bi rêk û pêk bike. Lakin tu nesîbê xwe yê dinyayê jî ji bîr ve neke. Di vê derê de îbadet girêdayîna dinya û axiretê bi hevdu re çêdike. Îbadet û rewşa bedenî û ruh bi hev re dinirxîne. Îbadet rewşa mêjî û bedenê bi hev re dinirxîne. Îbadet rewşa welatan û rewşa edaletê jî bi hev re dinirxîne. Ji bo vî qasê jî em hêvîdar in bi roj van rojê mehê pîroz ku Xweda Ezze we Celle. Îbadeta bike paqişiya bedena me, ya qelbê me, ya dilê me, ya mêjiyê me, me bigihîştîne asta edaleta Xwedayî ku em bikaribin bi edaletekî wekhev di cîhanê de hemû însana di warê kolektîfî de bi însaniyetê jî bidin naskirinê, bi Xweda jî bidin naskirinê. Xweda Ezze we Celle tu car me ji îbadeta bêpar nehêle. Dubare Remezana we pîroz û mibarek be.